Pêxemberê me tenê bi şûr nehat, Belkî bi evînê, dadperweriyê û hîkmetê hat. Ew kesê ku hemû gerdûn selat li ser dixwîne, Zarokek ket nekuşt û fesad qebûl nekir. Ol dade, heke tu zilm bikî dê were hesabkirin. Ji kitêba Xwedê bipirse ne ji xewna tarî. Wan ayetan li gor hewayê xwe guhertin û bi navê Xwedê agirê fitneyê şewitandin. Bi lez diçe bo tekfîrkirina kesekî wekî xwe. Dema ku ew xwe ronahiya aqilê xwe ji bîr kiriye. Kîjan şerîet bi nezanî hate nivîsîn. Yê ku xanî hilweşîne an hezkirinê kut bike. Ma ew kesê ku kesekî rast tekfîr dike bawermend e. Û bi kuştinê dixwaze Xwedê razî bike. Na, çîroka ola Xwedê ji vê mezintir e ku bi destê gaziyên serhişiyê were xirabkirin. Em misilman ne wek wan in, di dilên me de evîna bendeyên Xwedê heye. Xwedayê bendeyan dilovan e, çawa em. Ol bi hişkiya dilan bikin. Yê ku difikire agir bi kuleyan tê kirîn, ew bi pereyê tunekirinê xwe gumrah kiriye û ji bîr kiriye ku maf bi zanînê tê mayîn, ne bi komek ku navê cîhad lê dikin. Kuştin olê baş nayîne çandin, belkî bindestî di bin siya serhişiyê de mezin dike. Destên xwe rawestînin çimkî Xwedayê erdê, kesê zordar û fesadkar hez nake. Ola Xwedê tenê dilovanî bûye û can di nav wê de bi baweriya rast dijî. Kî got ku fiqh bi qamçiyê hate nivîsîn, ew nezan e ku zanîn di nav şerê xwe de winda kiriye. Em in yên ku gava ji me were pirsîn dibêjin, Silava me girêdan e û hêsirên me ji evînê ne. Em gelê erdê hez dikin, cîranê xwe diparêzin û xirabiyê ji lawaz û mêvanan dûr dixin. Ola Pêxember Muhammed xweşxulqî ye, ne hîleya kesekî biçûk ku bi qelsî xwe difire. Zanîn, exlaq û hevsengiya dilan û zekata malê, ne dîltiya mirovan. Çima wan rûyê xwe reng dikin? Dema ku di hundirê wan de tariya ruhê wan heye. Ma wan welatek azad kir, an hêviyek ava kir, hemû rûmet derew e di baweriya wan de. Ey yê ku bi navê Xwedayekî şer dikî ku qet negot. Bikuje da ku xelata xwe bistînî. Vegere bo Qurana pîroz a axaftvan û li dadê binêre û bi bendeyan re nerm be. Ol zanîn e. Ne qîrîna kesekî hêrs bûyî û ne gumrahî ye ku dil bi tarîtiyê dagire. Hilbijartî di roja fetihê de got, Herin, hûn azad in, va hûn li ku ne ji wê dilovaniya ku wan afû kir. Li ku yê rêya saxbûn û hîdayetê. Heke ola Xwedê bi êşê tê standin, ji me kesek nemabû ji xeynî bedbextan. Lê ew gimîne her çiqas li tijî wê plan bikin û Xwedê wê ji hîleyên wan diparêze. Em li ser ronahiya nubuwetê radiwestin, hîdayetê diparêzin û rêya wê ava dikin û ji hemû dinyayê re dibêjin. Em gelê aştiyê ne. Û şerê me tenê ji bo mafê me ye. Em ne xwîn dixwazin û ne hewayê dilrazî dikin. Belkî em bendeyên Xwedê ne bi dilsoziya rast. Ji ber vê yekê rawestil ey nezanên vê rêyê, ji derewan û behsê vala yên rêbertiyê. Vegerin bo aqil û rêya rast, çimkî ola Muhammed qet ne ola kuştin û birîndarkirina mirovan bû. Yare! Ji vê rêyê re ronahiyek bide. Ku dilan di nûr û îbadetê de diparêze û dilovaniyê bike. Li ser yê ku bi baweriyek xirab hat ceribandin û ji bo wê ronahiyek binivîse ku serhişiya wî rake. Û dawiya me, ey xelikê min, bi rastê başê bike. Me bi rexne û şaşkirine lorda.